Ez karim ser argümanên Tirkiye biaxivim. Dibêjin ku zimanê nivîskî zimanê dewletê ye. Ev ziman jî Tirkiye û di nava sînorên dewletê de ji her kesê re tê hînkirin. Yana têkiliya di nav karê dewletê de kes wê hevdû fêm neke û wê gelek pirsgirêk derkevin. Di van argümanan de bêguman serî heta binîna kokî heye. Ji ber ku li Tirkiye gelek dibistanên pir zimanî heye. Wekî got hûn zanin îngilîzî, fransî û almanî. Kesên got bi van zimanan perwerda xwe distînin, Tirkî jî baş dizanin û gelek baş diaxivin jî. Heta niha tu astengî tevlîhevî derneketî. Ew ziman ji ber ku ne tehdîd e, gekî bi rehetî destûrê didin. Lê Kurd û zimanê Kurdî hertim bûye pirsgirêk ji wan re. Ya du da dibêjin ku zimanê Kurdî zimanê perwerdahiyê be, wê çaxê dikare fikra avakirina dewletekî cuda jî bixwe ribîne. Gel ku hûn Kurdî perwerde bibin, pêşerojê hûn ê statûyek an dewleta xwe bixwazin. Me heta demekî dixwest ku zimanê got me cavê xwe vekiriye û helimiye, karibin biaxivin û çanda xwe, urf û adetên xwe derbasî nifşê nûh bikin. Lê ew daxwazî tu carî nehat qebûlkirin. Hat qedexekirin. Hîna jî kesê got niha li metropolan de jî wextê got bi zimanê xwe diaxivin, bi dijminatî li wan dinerin. Hinek lêxistinê dixwin, lêdanê dikin. Hinek stranan wextê got stranên Kurdî dibêjin dîsa gelek bûyerên wiha çêbûye. Zarokatiya min li Stenbolê derbas bû. Dayika min qet Tirkî nizanîbû. Ji ber ku cîranên Tirk ji me re hertim bi sînor bûn, bi qereçiyar têkiliya me baş bû. Guman dikim ji ber ku qedera me jî yek bû, ew jî li gor henekan ne jî rêzê bû. Têkiliya me bi rastî jî xurt bû bi wan re. Me li malê stranên Kurdî gelkî godar dikir. Bavê min her çiqas neçû bû dibistanê jî di nav rewşenbîrên Kurd gelek wext derbas kiribû. Wextê got min dest bi dibistanê kir, şoka helî mezin li ser navê xwe min jiya. Heta 6-7 saliya xwe ez yekbûn bûm û bavê min nasnameya min dereng derxistibû û xuyayê mamûr navê min qebûl nekiribûn. Wî jî navek din li min kiribû. Carê dibistanê navê minî nasname digotin, min bersiv nedide ji ber ku ez nehelimî bûm wî navê. Ya ji wê çaxê de ew cudakirin, marjinalkirin, min di ruhê xwe de hîs kiribû. Yani ew bi şeklekî gelkî şida û zûl bingê te dikeve xwe li metropola. Piştî 12 saliya xwe ez û xwişka xwe û merivek xwe me kasetek bi stranên Kurdî qeyd kir û ew kaset gelek kopî bibû, gelek dihat behs kirin. Em gelek cîha rast dihatin, navê me nizanîbûn, lê bi dengê me nas dikirin. Dûre ez û xwişka xwe û çend hevalê din beşdarî koma çiyabûn. Niha ez difikirim zarokek 12 salî here bajarê din, welatê din û stranan bêje, li welatê din bi şanasî wê bihata behs kirin. Lê min tu carî ji hevalên xwe re nedigot ku ez stranên Kurdî dibêjim û diçim konsertan. Sîstemik gekî heş bû, min zanîbû dikare serê min têkeve belê. Em gelek caran wextê got diçûn konsertan, polîs dengê mîkrofonê qut dikir, tehemül nedikirin ku em stranên Kurdî bêjin û gel govendê bigire adiz dibûn. Me stranên radîkal jî gelek cara nedigot, ew tişt dihat serê me. Em carê diçûn daweta dîsa her wa hinek gilî dikir û bêsebeb dawet belav dikirin. Ji ber ku daweta Kurdan bû û bi Kurdî bû. Ziman hişmendiya milleta ye.
گر ku ziman tu nebe mero nikar behsa milletekê bike. Em Kurd ji niv şikeve nehatin dinyayê. Zimanê Kurdî ne zimanek çêkirî ye. Em Kurd hene, em ji warek de nehatine, em bi cih nebûne. Em divê ne parsekên mafê xwe bin. Ev heqê me ye. Em dixwazin zarokên me bi zimanê xwe yê zikmakî hîn bibin û perwerda xwe bi zimanê Kurdî bistînin. Ev mafê me mirovî yê herî bingehîne. Qebûlkirin û himbêzkirina vî zimanî wekî dewlemendiya vî welatî wê bihata pejirandin. Wê me ji hev perçe nekiriba berava jî wê me bigihanda hev. Lê mixabin heta niha tecrüba gomejiya ye hertim katastrofal e. Mirina yekî ji me an neheqiya ku li me tê kirin wan aciz nake. Berava jî wê çaxê bêguman ev millet wê dawa dewleta xwe bike an jî bixwaze ji hev cuda be. Bêguman asîmîlasyon li Bakurê Kurdistanê zêde hişk bû. Ez qebûl dikim. Lê tişta helî ecêb û balkêş siyaseta Kurdan jî bi zimanê Tirkî de hate meşandin û mixabin hîna jî wilo ye. Me civînê xwe, proveyê xwe bi Kurdî nedikir. Me stranan tenê ji ber dikir, lê me fam nedikir. Li gor min hîna di nav me Kurdan jî giringiya zimanê Kurdî tam nehatiye famkirin. Gelek siyasetmedar û hunermend an şoreşger li ber xwe didin zimanê Kurdî nealimin. Ez İstanbolê mezûn bûm lê min nehişt ku ez di vê sîstema de sîstema hişk de winda bibim û rastiya xwe ji bîr bikim. Min perwerda xwe bi zimanê Tirkî stendibû û zimanê ku ez diaxivîm rastî jî têra min nedikir. Min ev kêmasî dît û min gelek ji xwe fedî kir. Min dûre pirtûkên Kurdî stendin û xwendin. Hêdî hêdî min xwe hînî Kurdiya akademîk kir. Cegerxwîn gekî xweş gotiye Kurd no bibin yek, heger em nebin yek, em ê herin yek bi yek. Heta ku em yekîtiya xwe li ser netewbûnê ava nekin, em ê bibin parsekên mafê xwe mixabin.